Pirtûka êdî navê min Bêrîvan e ji aliyê Mehmûd Baran ve li zindanê hatiye nivîsandin. Bi kurtçîrokên ji nava gel hewl dide perçeyek ji jiyana rojane û civaka Kurd raxîne ber çavên xwendekaran. Di van çîrokan de pirsgirêkên jiyanî, yên civakî, yên kesayetî bi awayekî zimanê rojane û yê gel hinekî jî bi devoka herêmî hatiye hûnandin. Nivîskar dixwaze bi mijarên cûr bi cûr hişyarbûna ji civaka kevnare û derbasbûna civaka nû ya tekoşêr bide bihîstîn. Di wêjegeriya Kurdî ya roja me de nivîsandina bi Kurdî û xweanîna li ser ziman ya bi Kurdî xwediyê giringiyekê ye. Hêvîdar im ku gelek kes taybetî yên ku dilê wan ji bo azadiyê lê dide di van salan de bi Kurdî binivîsin, wekî nivîskarê vê pirtûkê û avzeya jêhatina xwe biherkinin ser çemê wêjeya Kurdî. Pirtûka ku ji aliyê nivîskar Mehmûd Baran ve hatiye nivîsîn ji 136 rûpelan pêk tê. Weşanxaneya Aramê ev berhem çap kiriye û daye ber xwendevanan.